Ma hezkirina peran hezkirinek rast e an hezkirinek derew e? Yanê pere hêja ye mera jê hez bikê an na? Ma şahiya ê pere ji me re tînê rast e an şahiyek demikî ye an derewî ye? Ma wê şahiya dilî te têr dikê? Ma kesî perê xwe hene wê ji mirovî perîşan pirtir wê bijî an ê perîşan ji ê dewlemend wê pirtir bijî. Ma ew perên yê ku tu jê hez dikê dikarê te ji Xwedê ve nêzîk bike. Ma hezkirina te ji peran re dikarê te ji qezan biparizînê. Ma hezkirina te ji malî dinyayê re dikarê tendirustiya te baş bike yanê sihetê te baş bike. Ma pere dikarê te ji mirinê xelas bike. Ma tu dikarê tiştekî bi xwe re bibê wê dinyayê. Werin em bi hevdu re bersîfê vê cabino bidin. Em bersîfê vê pirsino em bi hevdu re bidin. Meto deriya şeşan û jimara 14 ta 16. Xayintiya Cihûda. Hingê yek ji duwanzdehên ku jê re Cihûdayê Îsxeryotî digotin, çû bo serekên kahînan û ji wan pirsî, Eger ez wî bidim destê we, hûn ê çi bidin min? Îcar wan jî sê zîv hejmartin û dane. Ji wê demê ve Cihûda li li keysekê digeriya ku Îsa bide dest. Heva mirovek heye navê wî Cihûdayê Îsxeryotî ye. Cihûdayê Îsxeryotî bi erebî vêr bên Yehoza. Hew çû li bo serekên kahînan û bi wan re got ku heger ez Îsayê ronahî bidim we hûnê çi bi min? Rabî wana si zîv da Cihûdayê Îsxeryotî. Û piştî Cihûdayê Îsxeryotî si zîv bir, ortaqê hewa digerî ku yanê keysekê bibîne. Keysekê yanê wek firsakê bibîne ku Îsayê Mesîh bide destê serekên kahînan. Belê, û di Mete 27 û jimara yek û heta 5 ta 5, Cihûda xwe dadiliqîne, dadiliqîne yanê xwe bi dar dixîne. Çavê bû çaxê bû sibe hemî serekên kahînan û rî spiyên gel ji bo ji bo ku Îsa bikujin bi hev şêwirîn, ew girê dan birin û dan destê Pîlatosê walî. Hingê Cihûdayê ku Îsa dabî dest, gavê dît ku çi biryar li ser wî hate dayîn, Li kirina xwe puşman bî û Sizîf li serekên kahînan û risipiyan zivirand û got, Min guneh kir, ez bûm sedemê xwîna bê sûc. Wan lê vegerand û got, Me me çi ji vê ye, tu bi difikirê? Cihûda si Cihûda zîv avêtin nav perestgehê û derket. Perestgeh yanê heykel. Ev çû û wî xwe daliqand. Daliqand yanê xwe bi dar xist. Hûn dizanin demê li mirovî, cesûs an sixûr digerin, tiştî tev silef li çi digerin? Se dikin çiqasa ji peran hez dikin. Ji ber ku çiqasan ji peran hez bike wek qasa wek qasa dikare xiyantiyê li welatî xwe bike û welat jî bifroşe û belkî ev sedemê xwe hezkirinê pera be. Mirovî wisa dikare xwe bifroşe û mirovan jî bifroşe û belkî zarokên xwe jî bifroşe. Mînak li ser vê yekê mîna Cihûdayê Îsxeryotî ji bo Sizîfî Mesîh firot. Ê ber wî hîn dikir û ê jê hez dikir ji bo erdekî ew firot. Ev hemî ji bo hezkirina pero tê. Heta mirovî ê bertîla ji xelkê dibe, sedemê xwe dîsa ji hezkirinê peran tê. Îcar derfetê bidin min ez vê gotinê ji kesên wek Cihûdayê Îsxeryotî re bêjim, Îro Îsa gazî te dike û dibêje vegere min yanê vegere Xwedê û tobe bike û ji miletê xwe hez bike berî ku dem diçe. Piştî ku Cihûda Îsxeryotî ev xiyantî kir, li kirina xwe pûşman bî. Û Sizîf li serekên kahînan û rî spîyan zivirand û got, Min guneh kir, ez bûm sedemê xwîna bêsûc. Îcar wê şahiya ê Cihûdayê Îsxeryotî pê şa dibî, wê şahîk demikî bî û derewî bî û dilê wî jî têr nekir û ne hêja bî ku ji peran hez bike. Wê ji mirinê jî xelas nekir û şînê wê perana wî ji Xwedê ve nêzîk bike, ew ji Xwedê ve dûr xist. Îcar xweşteviyên min, pere me ji Xwedê ve nêzîk nake, lê me jê dûr dixe. Werin em vê carê çêroka Padşe Silêman ya Silêman Hekîm em sekin. Silêman ji Xwedê ve zanyariyê dixwaze. Silêman ji Xwedê ve zanyariyê dixwaze, ji ber ku ew bû padşayê Îsraîlê û berî wî Dawûd padşe bî û Dawûd bavkî Silêman e û Silêman di zagonên bavê xwe de Dawûd de dimeşiya û ji Xwedan hez dikir. Û Xudan şevê di xewnekê de ji Silêman re hate xuyanbûn û Xwedê got, Ez çi bidim te, bixwaze. Rabî Silêman got, Dilekî bi fihimkarî bide qûlê xwe ku ez navbera qencî û xerabiyê bikaribim cihê bikim. Xwedê li gor dilê wî da wî. Û Silêman perestgeh ava kir, perestgeh yanê heykel li Orşelîmê. Û hikmî wî hikmikî hêzdar bî, hikmikî mekin bî û padşe ji bajarên derdorê dihatin ba Silêman. Jê hînî zanyariyê dibîn, zanyarî yanê hikmê. Û Xwedê ew temi kiribî ku li pûtên cîrana nerine û ji wan jî nezewicin û tev wan jî nebin. Lê Rabî hindik hindik çavên û dilê Silêman ji Xwedê ve dûr ket. Rabî ji jinan hez kir û ji kesên ê Xwedê vê re gotibî, ji wan mebin û wî ji wan bir û tev wan jî bî. Û dilî Silêman bi jinan û tiştên jiyanê ve tijî bî û hindik hindik hikmî wî ber hilweşandinê ve çû û nêzîka 700 jinî Silêmên jî hebî. Piştî vê yekê Silêman dît ku ew tiştên kiribî ên nerind hemî vala bîn. Yanê Silêman bi xwe dewlemend bî, Silêman bi xwe padşe bî û yanê dilî te çi dixwaze Silêman kir û dawiyê li ser kirina xwe pûşman bî. Û dawiyê gotine kir ku hew tişta hemî vala bî, belê taliyê têgihîştê ku jiyana her heyî ew di dilî me de ye û li kirina xwe pûşman bî û dawiyê mir. Belê dawiyê mir. Îcar ne mirovî dewlemend û ne mirovî perîşan nikarin ji hevdu pirtir bijîn. Belkî ê perîşan berî ê dewlemend bimre an ê dewlemend berî ê perîşan bimre. Û pere nikarê me biparêze û nikarê tendirustiya me jî baş bike. Wek me dît di jiyana Cihûdayê Îsxeryotî de û jiyana Padşeh Silêman de. Û dawiyê her du wan tiştek bi xwe re nebirin wa dinyayê. Niha ez gihîştim dawiyê. Niha ev eyetên ez ê bêjim ev eyet kilît in. Baş çavên xwe, guhên xwe vekin û baş fêhm bikin. Pirtûka pîroz di Tîmotêyos ya yekê û deriya şeş û jimara dehe, çimkî hezkirina peran çavkaniyeke her cureyê xerabiyê ye. Hinekan dilê xwe birin vê yekê ji behwariyê ketin û bi gelek êşan cefa dan xwe bi xwe. Û Tîmotewos ya deriya yekê û jimar û deriya Tîmotewos ya yekê û ji deriya şeş û jimara heft. Me tiştek bi xwe re neaniye dinyayê û xiyaye ku em nikarin tiştekî jî ji dinyayê bibin. Belê, û mirovekî din jî hebî, Eyûb, em hemî Eyûb nas dikin, Eyûb hew jî dewlemend bî. Û dawiyê yanê ti tişt bi Eyûb nemo, hemî milkî Eyûb ji dest Eyûb çî. Lê Eyûb gotinek pir xweş got, Eyûb deriya yek û jimara 21, Ez ji malzaroka diya xwe bi tazîtî derketim û ez ê bi tazîtî jî vegerim wir, Xudan da û Xudan bir, bila navî Xwedê pîroz bê. Îcar Xwedê ne dijî pereyê te ne, Xwedê dixwaze hemî tişt li ba te hebe, lê Lê ji tiştan hez meke, ji Xwedê tenê hez bike, ji ber ku Xwedê dixwaze tu ji wî hez bikî. Belê, pere nikare aşitiyê bikirê û nikare vehesiyê bikirê û pere nikare hezkirinê xelkê ji me re bikirê û pere nikare dilovaniya Xwedê jî bikirê. Îcar tu dikarê bi peran çîçik nan û av û cil, cil yanê kinc û çîçik hesin û çîçik êzing û çîçik kevir dikanê pê bikirê û zêdetirî wê tu nikanê bi pera tiştekî bikirê. Belê îcar pere ne dikarê aşitiyê bikirê û pere ne dikarê dilovaniyê bikirê û pere ne dikarê vehesiyê bikirê, belê tenê dikarê çîçik av û nan û cil û esin û êzing û tiştên din konê tenê bikire. Îcar Xwedê ji Xwedê ji tevahiya dilê xwe hez bike û ji miletî xwe hez bike û bi wan re jî alîkariyê bike. Belê, ji ber ku Xudan hew hêza dayî te, hew fehmbîna dayî te de ku tu alîkariyê wana bikî. Belê, niha ez gihîştim dawiyê, her tim bila di balê we de bê, ji tevahiya dilê xwe ji Xwedê tenê hez bike. Ji ber ku hezkirinê pero hewo sedemê hemî xerabiyên Yê ku li jiyanê çêdibe. Îcar me du çêrok dîtin, çêroka Cihûdayê Îsxeryotî û çêroka Padşe Silêman. Me dît yekî xiyantî kir, bêbextî kir û dawiyê tiştik bi xwe re nema û li ser kirinê xwe pûşman bî û me dî Padşe Silêman bi tevahiya dewlemendiya xwe Û dawiyê wî jî şahiya xwe ne di pera de dî û ne di jina de dî, lê to dawiyê têgihîştê ku şahiya rast bi Xwedê re ye. Îcar ji niha û pê de şahiya te bila şahiya te bi Xwedê re be. Xwe bi Xwedê ve girêde. Hallelûya. Belê niha ez gihîştim dawiyê. Her tim dawiyê ez dixwazim vê gotinê bêjim. Her tim bi bahwerî û hêvî û hezkirinê bijî û ji cîranê xwe hez bike wek ku tu ji xwe û Xwedê hez dikî û jiyanê dest xwe ber mede belkî evo deqê toliyê bê. Belê, ez birokî we Azad Kûse bi we re bîm. Xudan we pîroz bike. Amîn.